Hînerên ezîzên berê xwe bidin Konyayê çand hunera gelê Kurd gelek dewlemend û xebatên ku di vê qadê de tên kirin ji vê yekê nîşan didin. Niha jî di arşîvên Tirkiyeyê ji bo hejmara nivîs û kitêbên Kurdî bên eşkerekirin xebatek dest pê kir di pirtûkxaneyên berhemên nivîskiyên Tirkiyeyê heya niha nêzî sî pirtûkên Kurdî hatin tespîtkirin. Ji van berheman 11 heb li pirtûkxaneya Herêma Konyayê ne û xebatên ji bo tespîtkirinê hê jî dewam dikin. Pirtûkên Kurdî êdî di pirtûkxaneyên Tirkiyeyê bi awayekî fermî cî digirin. Wezareta Çand û Turîzmê ji bo ku îstatîstîka pirtûkên destnivîskî û yên Kurdî derxevolê dest bi xebatekî kir. Pirtûkên ku Kurdî hatibûn nivîsandin di arşîvên Tirkiyeyê de wek sêwiya bûn. Lê êdî li servan kar û xebat tê kirin wek vê pirtûka ku hûn di destê me dibînin gelek pirtûkên giranbuha di kütüphaneya da cî digirin. Ev xebat ji aliyê serokatiya berhemên destnivîskiya Tirkiyê ve tê meşandin. Lê di meşandina vê xebatê de henî zêde keda pirtûkxaneya Herêma Konyayê heye. Ermenice'den tutun Arapça, Farsça, Osmanlı Türkçesi. Bunun yanında Kürtçe'de çok sayıda kitabımız mevcut. Veke Leyla û Mecnûn, veke Kerem ile Aslı, veke Ferhad û Şîrîn tê naskirin kitêba memûzîn, ev jî kitêba wî ye ya Ehmedê Xanê di edebiyata dinyayê de zehf cihekî muhîm digirê. Di pirtûkxaneya Konyayê de heya niha li ser 11 kitêban xebat hatine kirin û di pirtûkxaneyê de hatine bicîkirin. Ji Nevbihar û memûzîna Ehmedê Xanê bigirin, heya Mevlûda Nebî ya Hesen Artûşî gelek berhemên giranbiha ji bo lêkolîneran hatine amade kirin. Kek Abdullah niha ev pirtûk ji aliyê Hesen el Ertûşî ve hatiye nivîsandin û bi pesnê pêxemberê me di wekî tê zanîn Mevlûda Nebewî ewil ji Melih Hüseynê Bateyî ji aliyê Melih Hüseynê Bateyî hatiye nivîsandin lêbelê ev Mevlûda ku niha destê me de yê pirtûkxaneya Konyayê de ciyê xwe girtiye ji aliyê Hesen Ertûşî hatiye nivîsandin. Ez dixwazim hinekî malikê ji we re bixwînim. Dibe Bismillahirrahmanirrahim hemdê bêhed bo Xwedayê alemîn ew Xwedayê daye me dînê mübîn. Em kirine ümmeta hayrul beşer tabi'ye ve muktedayı namı ver. Batman'da çok büyük bir sel felaketi olmuştu. Orada caminin kütüphanesinde bulunan bolca yazma ve nadir matbu eserler zarar görmüş. 21 gün suyun içinde kalan bir yazma eser içerisinde de çok güzel Kürtçe 2 tane kitap çıkmıştır. Pirtûkên ku ji nav av û êgir hatine xelaskirin jî di vê derê tên temîr kirin. Piştê xebatan dîmenên van berhemên giranbiha di sîdiyan de tên qeydkirin û di odeyên taybet de tên veşardin. Ev berhemên destnivîskî ji aliyê Müdiriyeta Pirtûkxaneyê ve bi pere jî tên kirîn. Eger ku di destên we de nivîs û kitêbên dîrokî hene, hûn jî dikarin bifroşin pirtûkxanê. Xwazê got kitêbê xwe bide hîbe bike, ji xwe ba kitêba digirin û numarat kin texine arşîvê de. Lê got nexwazê kitêbê xwe bide, ew jî wana fotoğrafya dikişênin û texine ortama bilgisayarê de wana CDya de muhefaza dikin û jê got werê bixwazê li vê de lêkolînekê bike tiştekî ji xwe re bişoğlê, wa CDya didin wa teslîmê wat kin wana ser wa tişoğlin. Hin welatiyên hêstiyar jî pirtûkên destnivîskî yên ku li ba wan in bexşê pirtûkxaneyê dikin. Berî Mehmet Pêşî ez te pîroz dikim bi rastî ji ber ku ew mewlûd te bi zimanekî zelal xwend ez pîroz dikim bi rastî nûçeyek pir girîng bû ji bo zimanê Kurdî jî dema ku me nêrî sî pirtûk henin ê Kurdî di vê pirtûkxaneyê de ez merak dikim mewlûd ji xwe tê naskirin memûzin behsa wê jî hat kirin em zanin mewlûd vana hemû kesanin ji xwe di çanda Kurdan de jî ciyekî pir girîng digirim ez merak dikim gelo pirtûkên dinê Hatta niha eko em nizanin gelo yani hatta niha derneketine piyasaya jî wergerandinin Kurdiya îro. Belê mewlûd ji xwe ew mewlûda ku me niha xwand ji aliyê Hesan Artûşî hatibû nivîsandin ji xwe mewlûda ku serekeya ku niha tê xwandin ji aliyê Melih Hüseynê Bateyî hatiye nivîsandin ew mewlûdên ku piştî wê tê nivîsandin ji ber ku di nav civaka Kurdan de hezkirina pêxember gelekî zêdeyê ê ku helbestek hunerek cem wî heye ew jî bi xwe mewlûdek nivîsandiye lê belê hin gotinên wekî me jî xwand ji aliyê Melih Hüseynê Bateyî ew mewlûda ku hatiye nivîsandin girtiye ew mewlûd ji aliyê Hesan Artûşî hatibû nivîsandin dûr de berhemek kitêbek gelekî balamgiş
نشاند او جی ji aveke 21 roja di bin avê de mabû piştî ku baranek şiliyek hatibû li Batmanê ji wir hatibû derxistin nihal wir melat me bi çavê serê xwedî gelekî yanî xebatek hûr û kur tê meşandin yanî dema tu bêhnê dide û distînê divê tu baldar be ji bo rewa ji bo taybetiya wan kitêban wan pelan xera nebe ne wek van kaxizan e ew pelên belê hatine nivîsandin ji bo ku taybetiya wê nivîsê xera nebe ew rewa jî di navbera 45 dereceyî de tê parastin ji ber vê yekê jî qilîma tên şixulandin tiştên cihazên taybet tê şixulandin bi rastî jî giringiyek pir zêde didin wir ew müdürê wê pirtûxaneyê jî gelekî zilamekî hurmetzan bû gelekî hurmet nîşanî me da melser wan pirtûkangeran em gelekî spasdarî wînin ji ber vê yekê jî û pirtûka ku ew çemê Batmanê hatibû xelaskirin ji wê şiliya Batmanê piştî xebatek du mehû nîva ser wê kitêbê şixulîne ji ber ku mürekkeba berê hatiye ew nivîsandin ew li ser rêzimaniyê bû taybetiya û li ser gramera Kurdî kitêbek bi tîpên Erebî hatiye nivîsandin ew jî tiştekî balkêşê li Pirtûxaneya Konyayê ciyê xwe girtiye tiştekî dilsoz heye kitêbên Diyarbekirê 4000 kitêbên Pirtûxaneya Diyarbekirê jî ji bo tamirkirinê hatine wir ji çima hatine Pirtûxaneya Diyarbekirê gor ku müdür dibêjî li ser pastaneyekê hatiye çêkirin dema pastane dişewite agir pastanê dikeve ew kitêb jî bi zorê tên xelaskirin piştî vê yekê ji bo tamirkirinê tên wir bi rastî jî dema tu bigê ji bo yanî yekî kesekî ku bixwaze wan kitêba bixwîne wek deriyên banqeya navendî wekû ziyer diwirden deriyên gelekî stûr bi şîfreyan têvekirin bi vî şîklî yanî me li wir heziman bi rastî jî gelekî ez jî piştî weşanê ji vir derketim melat tê jî gotê xwe bike lêbelê gelkî ez kelecanî me lewra cara ewil bi tîpên Erebî nivîsek ketiye destê me bi rastî jî gelekî kêfa mat ez wêna dixwazim bêjim hevalê me got ez ê herim Pirtûxaneya Konyayê piştî weşanê ebrê ketim bi rastî jî heya ez giyam wir ez ji hal ketim ez zanim ez ê vêya jî bêjim got destê we sax bi rastî nûçeganê me Abdullah tel web hevre ev nûçe çêkir destê we sax nûçeyek pir xweş û bi rastî jî gelekî baran bikişand ez merak dikim jî hinek pirsê min weşte hebim mesela te got ev gramer hatiye nivîstin bi Kurdî gelo ev gramer heta îro niha xebat jî dest pê kirin ji xwe servan pirtûkan xebatan jî dikin bi Kurdiya îro li ser vê gramerê gerê xebatek heye yan tuneyê hemû pirtûk bi rastî komisyon hatin avakirin ku wan wergerînin Kurdiya îro rastî jî dilêşiyeke ji xwe ew müdürê wê Pirtûxaneyê jî dixwaze lêkolîner serî wir bidin bên ser wan pirtûkan bişixulin tiştekî zelal derxin gazî wan dike tiştek din jî hişyar kir got kirîn û firotina van berheman di nav welatê me de bimîne yanî qedexe li ser derketina derveyî welêt heye lêbelê kirîn û firotina van di hundirê hin kesan de nav welêt de gerek welatiyên Tirkiye bin qedexe tuneyê bi tu awayî cezayê wî jî tuneyê ew müdürê Pirtûxaneyê ji mer got 5 lîreyî 100 lîreyî van kitêban difroşin ev kitêbên giranbaha car caran jî winda dibin em dixwazin ê ku destê wan de ev pirtûk hebin yani ya min li gor min divê ev pirtûk çi qasî perabe jî neyên firotin lêbelê ger kesekî got difikire bifroşe divê rast derast bila bînime em perek zêde van kitêba dikirin û tu qedexeya wê tu cezayê wê jî tu ney em vê yekê jî hişyar bikin gerek spas piraşî dîsa destê wesa înşallah em müdürê Pirtûxaneyê jî rokê bikin mêvanê xwe ez bawer dikim te tiştek daxwazek wisa kiribim em bînin vê dere çû pirsêm bi rastî gerek pirsê min henin ez beran pirsana ji müdürê Pirtûxaneyê bihêlim inşallah